Şeşî çarî 2005 Serok Mam Celal wek Serokkomarê Iraqê hate hilbijartin û bo yekem car bû di dîroka Iraqê de ku Kurdek bibîte Serokkomar. Ev jî destkeftekê mezin bû bo gelê Kurd. Serok Mam Celal rolekê berçav gêra di birêvebirina Iraqê de. Her wesa nasandina Kurdan li hemî cîhanê. Çunke bûna Serokkomarekê Kurd li Iraqê wek xewnekê bû. Lewra bûna Serok Mam Celal wek Serokkomarê Iraqê pişkeka zor ji welatên cîhanê girîngiyeka zor pê da. Li navxwe Iraqê jî piraniya layena Serok Mam Celal bi giring wesif dikir. Çunke wek sêhwanekî bû bo hemî pêkhateyan. Ew roja rojeka dîrokî bû bo gelê Kurd. Çunke yekem car bû di dîroka hukimraniya Iraqê de Kurdek wek serokkomar bihête hilbijartin. Her di wê rojê de George Bush ku li wî demî serokê Emrîka bû, pîrozbahiya wê serkeftina mezin li Serok Mam Celal kir. Ji layekê dî ve welatiyên Herêma Kurdistanê bêg cudahî rijiyane ser cadeyan û dilxweşiya xwe nîşa da ku Kurdek şiyaye bibîte serokkomarê Iraqê. Her wesa ji layê hejmareka zor serok û serkirdên welatên erebî û cîhanî pîrozbahiya wê serkeftinê Serok Mam Celal û gelê Kurd kir. Li sala 2010ê careka dî Serok Mam Celal wek serokkomar ji layê civata nînerên Iraqê ve hate hilbijartin û heta sala 2014 serokkomarê Iraqê bû. Di niha jî de dûrkeftina kesayetiya Serok Mam Celal bi egerê têkçûna rewşa saxlemiya wî, kartêkirineka zor hebûye li ser peydabûna arêşan û çaresernekirina wan ku niha Iraq û Herêma Kurdistanê jî pê ve dinalin. Serok Mam Celal her demê dihate Herêma Kurdistanê, ew arîşên ku hebûn bi awayekê neçaverêkirî û bi şehrezayiyeka hekîmane çareser dikirin. Ew bi tenê kesek bû ku hemî kesayetî û layen û pêkhate û bîr û bawerên cuda li ser êk mêza danûstandina kom dikirin. Baştirîn belge jî bo van axaftina qeyranên êk li dîf êkên nihayên Iraqê û Herêma Kurdistanê ne ku piştî dîrkeftina Serok Mam Celal peyda bûyîne û roj bo rojê rewşa aloztir û xirabtir dibîtin. Kesek jî nîne wek Serok Mam Celal ku bişêt wesab sinahî û hekîmane van arîşa û qeyranan çareser biketin. Her wek kesayetiyekê wek Semahetî Elî Sîstanî Serok Mam Celal bi seman û emanê hemî gelê Iraqê wesif kiriye. Diktor Mehmûd Osman, siyasetmedarê bi ezmûnê Kurd bêjîtin, Serok Mam Celal şer rol hebît ji çareserkirina arîşan, çunke peywendiyên baş hebûn di gel hemî layene û hemî layena bawerî bi kesayetiya wî hebû. Layenên Sunne yên Iraqê jî bêy cudahî di wê baweriyê de ne. Eger nexweşkeftin û dîrkeftina Serok Mam Celal li Iraqê neba, layen di demekê kurt de li ser destê cenabê wî de li ser mêza danûstandin û diyaloga kom bin. Çengîz Çandar nivîserê navdarê Turk di gotarekê de li ser karîgeriya Serok Mam Celal bêjît, Di vî tabloyê têkel û alozê Iraqê de nebûna Talebanî di gorapana siyasî de arîşe zêdetir û kîrtir lê kirîne. Her wesa Serok Mam Celal rolekê giring hebûye di çareserkirina pirsa Kurd li Tirkiya. Di ragihandina agirbesta di navbera PKK û Enqere de li sala 1993 Mam Celal pişka şêrî berkeftiye. Çendîn cara parlamentarên Kurd li Bakurê Kurdistanê behs kiriye ku di vê qonaxê de gelek pêdivî bi Serok Mam Celal heye. Di dawî nama xwe jî de bo Serok Mam Celal, Abdullah Ocalan rêberê PKK behsê rolê giringê Serok Mam Celal diketin û dibêjît, Bo prosa aştiyê me pêdivî bi cenabê Serok Mam Celal heye.